Serokkomarê Fransayê çend xulek bere îşev 19 septembrê ragihand. Aktîvkirina mekanîzmaya maşê teqez e. Zêdebûna berfîrê ha rageşiyê li benda rojhîlata navîn e. Çalakiyeke şeternak jî aliyê Ewropayê ve li dijî Îranê. Axios dinivîse ku dorpêçên Konseya Evlekariyên li dijî Îranê de jî sayet heştê êvarê bi dema rojhîlatê roja 27 îlonê ve li dijî Îranê jî nû ve vêrîn dest pêkirin.